Piştî çar rojan ji destpêkirina operasyona Turkiyê bi piştevaniya çekdarên opozisyona Sûriyê li ser gund û navçeyên Efrînê Rojavayê Kurdistanê, balafirên şerî Turkiyê di bombebarankirinê de li ser gundên Efrînê berdewam in. û şer û pevçûn navbera çekdarên opozisyona Sûriyê bi piştevaniya artêşa Turkiyê û YPG li gelek enyan li gundên sînorî navbera Tirkiye û Efrînê berdewam in. Ji derek taybat ji nava Efrînê ji arkera ragihand, duh bi şevê şer û pevçûnên giran li eniya gundê Hemamê, Kefersefrê, Aşka Rojhilat, Umera, Çaqala, Qirnê, Meydana, Edema, Şingêlê, Qastelcindo û Girê Bersaya rû dida. û tanha şer û pevçûn berdewam e. Ji derê tekeskir ku çekdarên opozisyona Sûriyê derbasî her sê gundên Qastelcindo, Umera û Girê Bersaya li nizîkî Ezazê bûn. Li êro danê sibê careka din gundên navborî hatin kontrol kirin. Derbarê êrişên asmanî li ser gundên Efrînê ji derê amaje bûyekê kir û got balafirên Tirkiyê navçeyê Cindirêsê, Raco, Şiyê, Meydana, Bilbilê û Qastelê ji duh bi şevê ve dike Ermanc. û ji ber şer û pevçûnan û êrişên asmanî li ser gundên navborî xelkê sivîl derbederî gundên aram dibin û bi taybet berê xwe didin navanda bajarê Efrînê. Çalakvanekî sivîl ji nava navanda bajarê Efrînê ji arkera ragihand ji ber rewşa keş û hewayê balafirên Tirkiyê êrişên li derdora navanda bajêr kêm kirine û rewşa bajêr aram e lê bi tenê dengene dûr ji gundên sînorî tên. Her wiha tekeskir ku ji danê sibê balafirên Tirkiyê gundê Kefersefrê li navçeya Cindirêsê bombebaran kiriye û gundê Celemê û Qêbarê li nizîkî navanda bajêr kirine Armanc. û duh bi şevê gundê Sûrkê û Edema li Raco kirine Armanc û ziyaneke mezin gihîştiya xelkê sivîlên gundê navborî. Rawgeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku ji ber êrişên asmanî yên Tirkiyê 24 ji xelkê sivîl bûne qurbanî û ji wan 6 zarokan. Her wiha 25 ji çekdarên opozisyona Sûriyê di şer û pevçûnan de hatine kuştin û 26 ji Qesedê jiyana xwe ji dest dane.